ناوندا سوریه بۆ لیکۆلینên سیاسەتان تەکەس کرد. گۆ سووریا بهتر ji 202.6 milyar dolar ji dest daye ji destpêka krîzê ta dawiya sala 2014. Yanî biqasî 4 caran ji we berhînana giştiya xwecehî di sala 2010 de. Raporta navendiya got bi piştgiriya bernameya netewên yekbûyî yên geşepêdanê û ajansa ONRWA هەوڵ دەدێ باندۆرێ نەکاریسەتیان منملانیا بەردەوام لە سووریە شیرۆڤە بکێ و ئاماژە دەکێ گۆرێژەیە بێکاریە دەداویە ساڵا بوریدا گەهشتە 57.7 ji sedî گۆ بهتر ji 2.96 milyon kes karê xwe ji dest da di krîzê de û bi berfirehbûna aboriya tundûtîjiyê li Sûriyê gelek xort tevlî grûpên girêdayî bi aliyên şer û karên dinyên nerewa bûne. تێبینیên nû tekez dikine got di nav her 5 kesan de 4 feqîrin û bêhtir ji nîvê millet dê rewşek gelek zehmet de dijîn got nikarin kêmtirîn pêwîstiyên xwe yên xwarinê dabîn bikin û dibin navê karîseta bêdeng ev raport agedarî dide serxerabiya rûberûbûna nîzîkî 6 ji sedî ji neşteciyan ji kuştin û birîndarbûnê re. Di raportê de hatiye got zêdebûna tundûtîjiyê di sala 2014 de û zêdebûna şeran hişt bazarên reş zêde bibin û desthilata distûr kêmtir bibe û nemana ewlehiya aborî jî ji bilî tevlîbûna torên di nav sînoran de û komên çekdar bi navê îsabetan yên got bazirganiyê bi mirovan dikin û di zî û talanê û revandina şûnwaran û çekdarkirina şervanan dikin. و ji aliyê rêjeyên aboriyên giştî zanyarî eşkere dikin got berhînana xwecehî bi rêjeya 9.9 ji sedî kêm bûye di sala borî de. Her wiha hevsengiya giştî ya berhema navxweyiya giştî bi rêjeya 40.5 ji sedî ziyan dît û vê aloziyê barek zêdetir li ser qerza giştî de xist. Got rêjeya qerza giştî ji berhema xwecehiya giştî ji 104 ji sedî di sala 2013 de gihişt 147 ji sedî di sala 2014 de.